Guhdarên hêja hûn ê parêznameya Serokê Gelê Kurd Abdullah Ocalan ya bi navê Parastina Gelekî ku ji Dadgeha Mafên Mirovan a Ewropayê re nivîsandibû guhdarî bikin. Kurtî. Mirov dikare jiyana min a ferdî û rêxistinî dabeşî sê deman bike. Dema yekemîn bi îdaya ez ê civakîbûyîna xwe û ya diya xwe bi xwe damezrînim dest pê kir û berê ji ber nerazîbûna li dijî gund û malbatê bi çûyîna dibistana seretayî re dewam kir. Bi destpêkirina dibistana seretayî re gava yekemîn a cidî ber bi dewletbûyînê ve hat avêtin. Kesayet ji ber civaka komîn ber bi civaka dewletparêz ve gaveke veguherînê diavêje. Bi bajarbûyînê re dimeşe. Nirxên bajêr di ser nirxên komîn ên çolterê re têne hesibandin. Xwendina dibistana navîn, lîse, karmendî û heta pola dawîn a zanîngehê amadekariyên pêş ji bo zilamtiya dewletê ne. Di vî temenî de li cem her kesî bi awayekî hişk kesayeteke bajêr û dewletê serdest dibe. Rewşa paşvemayînê û netewê bindest dibe sedema nerazîbûnê li dijî dewletê. Ya rastî, sempatîzaniya ji bo çepgiriyê ji têgihîştina adil, wekhevtîxwaz û pêşdebirinê ya lêgerina dewletê zêdetir ti maneyek wê nîne. Kesayet di vê demê de bi giranî ji tayên civakê yê kevneşopiyê hatiye qetandin. Civaka ezbet û çoltera komîn û dayikî bi giranî li înkarê hatiye qewimandin, li dewsa wê kesayeteke marjînal a ji xwe çûyî rabirdûya xwe înkar dike, biçûk dibîne, çavgirtî ber bi nîzama fermî ve baz dide, ji meznahiya bajar û dewletê re serî ditewîne, cih digire. Komkujiyeke kesayetê ya trajîk qewimiye. Kesayeteke dîn nizane bûye çi, civaka xwe ya kevn, bav û diya xwe, xwişk û birayên xwe, cîranên xwe, gundê xwe, xizmên xwe, kal û pîrên xwe, zarokan, jinan, nijad û zurriyeta xwe û çîna xwe biçûk û heqîr dibîne, li welatên hindik pêşketî bûye mîna belayan. Bi moderntiyeke naveroka wê pûç li hemberî nirxên bingehîn ên civakî pir zêde xerîb ketiye. Ev kesayeta di bin serdestiyeke xurt a sîstema kapîtalîst de mezin dibe, wexta bi nerazîbûneke sexte ya çepgiriyê dike dîsa jî marjînal e. Dûrketina wê ya ji civakê her ku diçe kûr dibe û dewam dike. Dibistanê li bajêr karkertî û karmendiya dewletê ev kesayet ji dîrok û kevneşopiyê dûr xistiye û kiriye kesayeteke teneke. Her tiştê ji vê kesayeta xemsar, înkarker, bi mûçeyan ve hatiye girêdan û bi pey fahîşetiya bajêr ketiye, neçar e li dijî nirxên kapîtalîzmê û civaka li pêş asteng e, îflas bike. Sosyalîzma reel, sosyal demokrasî û rizgariya netewî veguherîneke rastîna civakî pêk nanîn, ev yek ji nêz ve bi vê kesayetê têkildar e. Di serdema me de bingehê civakê yê her cure ji rêderketin, îdeolojiyên totalîter ên faşîst û pratîkên wan xwe dispêrin avabûna vê kesayetê. Vê kesayeta bi şoreşa Fransayê re gav avêt di salên 1990 de balkêşiya xwe ya berê wenda kir û car din bi ketina pêvajoyeke normalîzasyonê bi encam bû. Dema duyemîn vê carê bi veqetîna ji civaka bûrjûwa û dewletê dest pê dike û bi armanca avakirina sîstema xwe ya siyasî û civakî ya hemdem bi ceribandina damezrandina komeke îdeolojîk û serbixwe dewam dike. Tevî ku civakîbûna destpêkê bi zarokan bi duayên dînî û çûyîna dibistana seretayî dest pê dike, Civakîbûna duyemîn bi xwendekarên zanîngehê re li ser hîmê çepgirî û îdeolojiya netewî pêş dikeve. Her çend li dijî şovenîzma netewa serdest û nirxên kapîtalîzmê yên belav dikirin hewldaneke lêgerînê ya ji nû ve li civaka xwe hebû jî, ekolên netewî û yên çepgir ên heyî di wê hêzê de nebûn ku normên jiyana kapîtalîst li dawiyê bihêlin û bikaribin bigihîjin hedefa xwe ya rastîn. Ev pêvajoya ku em dikarin wê weke qonaxa yekemîn a PKK-yîbûyînê destnîşan bikin, di cîhana bi firtûneya salên 1970 yî de mîna pelekî ber bi bayê ketibe. Bi qasî ku ji cîhana kevneşop qetiyaye, ew çend bi nirxên cewherî yên kapîtalîzmê re jî nebûye yek. Pêvajoyeke asayî ya marjînalbûyînê û mezhebbûyînê diqewime. Gelek kom têne avakirin û bi heman lezê jî dihelin û diqedin. Li dijî dewletê derdikevin û li hemberî wê mîna moriyek xwe li fîl radikişîne dimînin. Bi lêgerînên teorîk û pratîk dixwazin welat û civakê ji nû ve keşf bikin. Ya esas çepgiriya li gelemperiya cîhanê ya moda tê şopandin. Civaka kevn ji nû ve tê temandin. Mîna ku bibêjin eger bibe mala Xwedê ava, bi vî rengî li benda serketinê ne. Li gorî me êdî fikrek me jî heye. Kom ji aliyê hejmarê ve jî mezin dibe. Em xwe tiştekî cuda dihesibînin. Îhtimalek mezin heye civak bitamije. Piştî ku mîna turtûl ji qozayê derbikeve me gav avê derveyî welat. Em di dema xwe de ne, ji xwe piştrast in û xwîna me germ e. Utopya ji bo bi cî were hêvî dide. Piştî ku em xwe ji desteka komê dikînin desteka girseyên gel baweriya me zêdetir dibe. Me êdî hêza sîlehan nas kiriye. Koma gerîla ya ji bo tevgereke rizgariya netewî ya hemdem hatiye perwerdekirin û bisîlehkirin hatine gihandin baniyên asê yên welat. Êdî dor hatiye pêngava nû ya dîrokî. Ev dema ku salên jiyana min ên di navbera 1972 1974 de zev dike, beşên destpêkê hêjayê ji gelek aliyan ve were nirxandin. Mirov dikare weke serhildana destpêkê yan jî yekem guleya li çarenûsê hat xistin jî binav bike. Dîsa mirov dikare weke qêrîna namûs û rûmetê binirxîne. Dikare weke yekemîn çalakiya serketî ya Hezretî Dawûd li dijî Golyat jî were bimanekirin. Dikare weke yekemîn gava cesaretkirina ji bo ramana azad jî were hesibandin. Dikare weke pêngava qutbûna ji normên koletiya bi hezarsalan jî were dîtin. Demek welê ye, bi mane ye. Hinekî şensê xwe jî heye. Mîna hilatina duyemîn, hinekî jî ket û baweriyê dixwaze û mirov dikare weke demek xwe ji nû ve gihandina paradîgmayê bibîne. Di jiyana min de beşa duyemîn a dema duyemîn di navbera pazê tebaxa sala 1984 ê û pazdê sibata sala 1999 de diqewime. Ev pêvajoya bi qasî 15 salan demekê digre nava xwe weke pêngava duyemîn a PKK bûyînê bi giranî bi têkoşîna çekdarî derbas dibe. Pêvajoyeke dijwar e. Di dîroka Rojhilata Navîn de mirov dikare bişibîne komên mîna Babek, Xaricî, Karmatî û Hesen Sebbah. Di beşê yekemîn de zêdetir Îsewiyet li pêş e, lê di beşê duyemîn de Mûsewiyet û Muhemediyet têkel giraniya xwe li pêş e. Ji bo koma Muhacirîn a bi zehmetî dimeşe were gihandin erdên soza wan hatiye dayîn, hewldan û qabîliyeteke mezin tê xwestin. Wezîfeya gihandinê Hezretî Mûsa bi bîr dixîne, Çalakiyên şer jî Hezretî Muhemedê li Medîneyê bi bîr tîne. Atmosfereke bawerî û îmanê ya ruhî wer serdest e, xwefedakirina ji bo vê yekê tam mumînwarî, bawermendî ye. Sosyalîzma zanist bi hêza baweriyê tê meşandin. Şer tam çalakiyeke pîroz e. Her ku diçû ferd dibû ne tiştek lê armanc dibû her tişt. Pir zehmet e ku mirov hayîl bibe nexweşiyeke asayî ya îqtidarê heye. Kesayeta lawaz a bi salan li naverasta dewlet û bajar hatiye bombardûmankirin, qabîliyeta wê nîne ji bilî îqtidarê û yan jî ji meşa bi ser lingekî zêdetir nizane. Kesayeta kapîtalîzmê bi dijwarî tenê hiştiye dema bi sîstemeke malê xwe ve were girêdan, bi meyleke berovajî dikare bi dijwarî bibe civakî. Bi taybetiyeke herî asayî dikare bi baweriya çalakî pîroz e rabe û her tiştê xwe feda bike. Ya esas li şûna ku bibêje jiyan nirxa herî pîroz e, berovajî bi baweriyeke di asta fanatîzmê de dibêje armanc her tişt e, jiyan ne tiştek e. Bi vî awayî kesayeteke çavkorî derdikeve pêş. Di vî cureyê dogmatîzmê de bi şêweyekî çarenûs û girêdana bi hin pîvanan bi xwe re rewşa dînekî derdixist holê. Paradîgmaya hatiye bidestxistin vekirî û mucered e. Mejiyê analîtîk şek dibe û mejiyê hîssî jî tê fetisandin. Mirin û kuştin bi tevahî daketiye asteke teknîkî. Di tehlîla dawî de derdikeve holê ku ew eşqa kapîtalîzmê ji bo kara zêde di çarçoveyeke îdeolojîk de tê meşandin. Li gorî karektera giştî ya serdemê gav hatin avêtin. Her çend mîna mezhebekî cuda gav hatibe avêtin jî ya tê de tê lîstin û tê de tê jiyîn dinya kapîtalîzmê ye. Meyla kapîtalîst di asta herî muceredkirî de jî bi gelemperiya sosyalîzma reel û netewiyetê destketiyên xwe peyda dike û ji bo avabûnê wan ên eskerî û siyasî bi çavsorî dide meşandin. Ji xwe wekî din xwegihandina serdemê nedibû. Bê guman meşên bi vî rengî li axurê dîngo nedihatin kirin. Xwediyên sîstemê hebûn. Li gorî pîvanên xwe wê pêdiviyên cîhana xwe bi cîh bianiyana. Ez dikarim pazê sibatê sala 1999ê weke rojekê ku cîhana kapîtalîst bi hêza xwe ya bûye mîna Ezraîl bi hezar dek û dolabî destê xwe xist qirika min binirxînim. Di vê dema jiyana min de mirov dikare behsa hin xetayên stratejîk bike. Diviyabû min di sala 1982 yê de kadroyên karibin ji komên çekdar re pêşengiyê bikim biafirandan û bi vî awayî bişandana welat. Eger Kemal Pîr û ên din ne ku di sala 1980 yî de, di sala 1982 yê de bi komên mezin di ser Başûr û Rojhilatê Kurdistanê re hatibûna şandin welat, wê bikarîbûna gavên hînê rast û berfireh biavêtana. Di serî de Duran Kalkan, Elî Heyder Qaytan û Mehmet Kara Sungurî hebûna wan li herêmê weke wezîfedar rê li ber kêmasiyên stratejîk ên di asta xeteyan de vekirin. Kopyayekî pêvajoya li Rojhilata Navîn hemî hînê paşketîtir dubare kirin û ev bingehê kêmasiyan bû. Weke dewama van kêmasiyan bi dûvikê PDK'ê girtin, li gel xerîb ketin, hêjayî hevalên xwe nebûn, bi karên fizûlî re mijûl bûn, karên çareserbûyî nû kirin. Pir bêmane tevlî şerên pdk û YNK'ê bûn. Potansiyela li ber xwe û rewşa şerê Îran û Iraqê rê li ber vekir, nedîtin. Ji ber ku bersiva wezîfeyên kêliyên dîrokî nehat dayîn, xebatek li gorî vê yekê nehat meşandin û şîroveyên bê mane weke derbeke stratejîk gihîşt encamê. Hewldan û niyetên baş ên di vê rewşê de hatine nîşandan tenê rola pêlikên mirov bibin dozex û cehenemê lîstine. Kêmasiya duyemîn a stratejîk ew bû ku meylên çetetiyê yên derketin holê zû nehatin tespîtkirin û têra xwe li dijî wan helwest nehat nîşandan. Ev jî encameke din a dogmatîzmê bû ku min ev wezîfe ji hevalên xwe yên ewle re hiştibû. Wexta ew çend nirx û buha hatin çarçûrkirin, divê min 100% bidîta û bikarîbûya bigota rawestin. Bûyerên di vî warî de karîbûn derbeke mezin li hewldanên bi şeref ên PKK'ê bixîne. Pir zehmet e mirov şîrove bike hin kesan çawa rengê mîna cinawiran girtin. Ya fêmkirina wê hînê zehmet jî ew e ku kadroyên bi kedeke mezin hatin perwerdekirin çawa bi hêsayî teslîmî van cinawiran bûn. Baweriyek min a hevaltiyê hebû. Min digot wê ya herî baş bikin, ew yên herî durust in. Çi karê ji destê wan neyê nîne. Ew hewarî û şagirtên hemdem in. Ev baweriya min ku xwe gihandibû dogmatîzmê, qewimîna van bûyeran de diyarker e. Em dereng hişyar bûn. Em dema tam hişyar bûn an jî li xwe varqilîn bawayekî stratejîk hem dem û hem jî berhemên hewldanên mezin di serî de şervanên ciwan, gel, madî û manewî gelek nirx hatibûn wendakirin. Diviyabû min ji bûyerên sala 1992 û 93 dersên hînê xurt bigirta. Bi krîz û arîşeya Iraq û Kuwêtê diviyabû ez di sala 1991ê de bi komên li welat re bûma. Ev gava min di sala 1982 yê de neavêtibû, diviyabû min vê carê biavêta. Diviyabû min xebatên li Rojhilata Navîn di plana duyemîn de bihişta. Lê min bawer kiribû ku ez ê zêde hêzê bişînim welat em ê karibin bi serketî ji vê rewşê derbikevin. Min hêvî kiribû ku ji nava hezaran kadroyî yên karibin bersiva pêvajoyê bidin 100% wê derbikevin. Lê çetetiya ketibû hinavê tevgerê û helwestên navendê yên ji berpirsiyariyê dûr hemû ked û hewldanên me pûç dikirin. Li ber çavê me vekirî dîrokê em dibirin têkçûnê. Bi disîplîn û fedakariyê zêde nirx nedihatin rizgarkirin û di wezîfeyan de serketin nedibû. Di dawiya sala 1992 yê de lihevkirina Osman Öcalan a bi YNK re ku dişibiya stûtewandinê, bi awayekî tesadufî bi hewldanên întiharwarî yên Murad Qarayılan û Cemîl Bayik re bûn yek û bi vî awayî rê li ber wendakirineke mezin a demê girt. Nuqteya divê bi kok jê ders were derxistin ev e. Tevî ku xebatên hundirê welat hatibûn îhmalkirin, kadroyên navendî hewceyî çareseriyeke bi kok û bingehîn bûn. Me xwest em vê yekê bi vekirina dibistanên li Sûriyê telafî bikin, lê paşê li vir me xwe zêde dubare kir û ez xetimîm. Maneya hewldanan zêde nemabû, ji bo ez li rewşê dest werdim bi xwe dereng mabûm. Piştî wendakirina ev çend nirx li min giran dihat ez berê xwe bidim çiyê. Ji rêyên eskerî zêdetir çareseriyeke siyasî ji bo min hînê xwedî mane bû. Hewldaneke eskerî dikarîbû bi tevahî rê li ber îmhayê vekira. Xebatên siyasî hînê dikarîbûn potansiyel bixistana nav tevgerê. Di nav avahiya rêxistinê de rewşa serreserre û xwedubarekirinê dewam kir. Xebatên bi heman şêwazê heta dema Kongra Gel hatin. Kokên tengaviya dawî ya navxweyî xwe digihînin dema çûyîna welat û bicîhbûyûn şêwazê xebatê û têgihiştinên taktîkên bingehîn. Xwerexnekirin pir bi mane nehatibû kirin. Di kesayet û şêwaza berê ya xebatê de israr hebû. Vê yekê jî her dem û li her deverê rê li ber wendahiyên bêmane, wezîfeyên bicîh nedihatin anîn, êş û di encamê de tasfiyekirinê vedikir. Beşa duyemîn a jiyana min bi sedema ku navend dewlet bû lê ji ber ku taybetî û helwesta Komîna Demokratîk hînê bi tevahî nehatibûn wendakirin pir bi nakok bû. Têkoşîna van nakokiyan wê encam diyar bikirana. Bazê Sibata 1999ê di heman demê de derbeke kuşêr li vê meşa navend dewlet xistiye. Eger partîtiya navend dewlet û dewletparêzî nexweşiyek e, wê wextê derba hemû dewletên dinyayê yên kapîtalîst di pazê Sibatê 1999ê de li min xistin, di heman demê de ji bo cara sêyemîn ji dayikbûna min wê rola pîriktî û derman bilîsta. Dema sêyemîn a jiyana min, eger wê jê re û cewherê wê re jiyan were gotin, em dikarin ji pazê Sibata 1999ê heta qonaxa dawî ya bigihîjê veqetînin. Taybetiya vê demê ew e ku bi giştî navend dewlet e lê bi taybetî bi veqetîna jiyana hemdem dest pê dike. Ez dîsa li jiyana kovî venagerim. Ez ê neçim hezar sal berê, lê eşkere ye hin nirxên bingehîn ên mirovatiyê di wan deman de veşartîne. Ew dema mirovatiyê ku bi hezar dek û dolab û zordestiya şaristaniyê hat qutkirin, heta basa zanist teknîkê negihîje hevdu, wê azadî û rizgariya rastîna mirov nebe. Veqetîna ji jiyana navend-dewlet û şaristaniyê paşveçûn nîne. Berovacî, eger mirov ji xwezayê bibe û ji kesayeta îqtidarê ya bi derew û xwînê werimiye negere, belkî jî ti car negihîje jiyaneke têkûz. Berê mirovatiyê ji civaka nexweş ber bi civaka bi tenduristiyê, ji civaka tengavkirî obez û ji hawîrdorê qutbûyî ya mîna kansêrî be zêde bûya bajarî ber bi civaka ekolojîk, ji civaka dewletdar a ji serî heta binî totalîter û otorîter ber bi civaka komîn a demokratîk û civaka azad wekhev e. Eger mirov karibe xwe ji çanda nêçîrvaniyê ya rê li ber komkujiya heywanan vekir, şaristaniya rê li ber komkujiya mirovan vekir û bi awayekî zincîrwarî rê li ber felaketa xwezayê vekir xilas bike, dibe ku mirovatî ji bo jiyaneke nû çirkînî bi derî bixîne. Kesayeteke bi exlaq û polîtîk a bi heywan re bûye dost, bi xwezayê re li hev hatiye, bi jinan re jiyaneke xwedispêre mêzîna hêzê ya bi aştî, azad, wekhev û eşqê parve dike, Hêza zanist û teknîkê ji lîstoka şer û îqtidarê derdixîne, bi qasî hêza Enkîdo dikişand bajêr û bi dewletê ve girê dida, min jî dikişîne û bi mane dibînim. 100% ez behsa hesreteke bi sedema girtîgehê hatiye afirandin nakim. Ez behsa raman û paradîgmayeke mezin a ruhî dikim. Ez ji helwesta kategorîk, ji perestbûna hêza mezin, ji serdem û jiyanên di bin lekeyên xwînê yên şaristaniyê de mîna stêrkan dibiriqin, bi rastî ez hem bêzar bûm, û hem jî nefret dikim. Min di dema zarokatiyê de ji ber çanda nêçîrê ya ketibû genên min jî min serên çivîkan bê perwa qut dikir û bi qurnazî ew zev dikirin. Ez bi lêborîna xwe ya ji wan heywanên min li wan daye dixwazim dest bi dema nû ya jiyana xwe bikim. Bi bîr û baweriya min şahî û bextewariya mezin ne li qesr û bircê mezin, li bin mekanên mîna holikan ên bi keskayiyê hatine xemilandin dibe. Ez bawer dikim ku mirov li hemû reng, deng û maneyên xwezayê guhdarî bike û pê re bibe yek, Wê karibe xwe bigihîne dilpakî û fezîletê. Ez bawer dikim pêşketina rastîn bi avakirina bajar û otorîteya îqtidarên mezin nîne. Berova jî ew çavkaniyên nexweşiyên mezin in. Tevî vê yekê ne gundê berê û ne jî bajarê nû. Bi agahiyên herî dawî yên teknîk û zanistê cîhûwarê ekolojîk avakirin û lê jiyan şoreşeke rastîn e. Ez bawer dikim ku şaristaniyên mezin ên di navberê de jî goristanên mirovatiyê ne. Ez bawer dikim ku eger meşek ji bo paşerojê bibe li ser hîmê rastiyan be wê watedar û hêjayî meşê be. Eger mirov xwe ji şaristaniya çînî ya dewletparêz û hiyerarşîk qut bike, ev xwe rexnekirineke mezin e. Ez bawer dikim ku ez ê di vî warî de bi ser bikevim. Ez pir dixwazim ez tevlî zarokatiya mirovatiyê, dîroka gelan û kedkaran a dane ji bîr kirin, cîhana wek kev azad a utopyayên jin, zarok û pîrên zarok bibim û serketinê li wir bi dest bixim. Ev hemû utopya ne. Lê caran utopya di nav avahiyên mîna goristanan de bextewariya bi tenê ne ji bo rizgarkirina jiyanê. Bê guman di roja me ya îro de ji nav avahiyên ji goristanan jî wêdetir, beriya her tiştî bi gavavêtinê bi utopyayan bibe. Rewşa min naşibe ya tu mirovan. Ez naxwazim bişibe jî. Li gorî ku ez baş fêm dikim û his dikim, ez li ser rêya rast im. Mirovekî his û mane wî bide jiyîn ew mirovê herî bihêz e. 100% ez ê wî gunehê xweşibandina mezinan nekim. Jixwe min pir nexwest bişibim û ji min jî nehat. Rabûrtiya mirovatiyê hînê rastîn e. Ez ê jê re bi hurmet bim û ez ê li wir li jiyanê bigerim, bibînim û ji nû ve bidim destpêkirin. Paşerojê ji karanîna van hewldanan zêdetir tiştekî din nebe. Gelo ez timî xwe difikirim? Na. Parêznameya min ji bo hemû mirovatiyê dikare hin tiştan bide hînkirin. Pkk yeke ji nû ve hatiye avakirin, dikare hemû hevalên min ên esîl, hêza maneyê û hevalên min ên îradeya wan heye bigihîne hevdu. Koma Gel dikare hemû gelê Kurdistanê û dostên wan li bin banekî demokratîk bîne cem hevdu. Li dijî yên êrîşê sererast bînin ser jiyana me, welat û civaka me, HPK dikare şerekî parastinê bimeşîne. Dikare ji bêhurmetan, zalim û neheqan hesab bipirse. Jinên me yên herî esîl bi têgihîştina xwedawendên hemû deman dikarin bi nasnameya paşkê ya bi rûmet, sadetî û xwerûtiya melek û ezîzeyan û bedewtiya Afrodîtê dide bigihîjin hevdu. Ez bi vê parêznameyê weke nûnerê dawî yê şaristaniyê, têgihîştina xwe ya mirovatiyê û îdeala xwe bi serbilindî û ji xwe razî ji saziya dadgeriyê ya Yekîtiya Ewropayê, Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê re pêşkêş dikim. Ez li benda encameke erênî nînim. Ji wê jî wêdetir, mixabin ez dizanim wê nikaribe xwe xilas bike ji bo nebe amûrê kara sîstemê ya sihêrbaz, ji lewra ez xemgîniya xwe eşkere dikim. Bi hêviya civakeke hînê adil, azad û demokratîk rêz û hurmetên xwe pêşkêş dikim. 27 Nîsanê sala 2004 Girtîxaneya Yekkesî, Mudanya, Bursa. Abdullah Öcalan.